السلام عليكم. صباح وبخير وخوشي بآرامي بآشتي سلامتي بتندرستي بإن شاء الله ونشوفوا فازن خدي بديوة وإدارة نجار بصباحنا معلوم بسرو أسرار دعاء سورة ياسين أزلهم وما سورة ياسين فيديوي كاريوي نا حكمتي نتي قوتن نتي بحث كرن هاتنا تجربة كرن عالما أهل حكمتي فيدي وينا تثبيت كرنا جوا فيدو كاري وينا جبوني دعايا جيجي أفا إنسانكي جو ذهني ويتنبي فهمي ويتنبي تشتاج بيرابكي مثلا دتشي زبستاني دتشي دبستاني المبورن ما مستاجرت بجينا كوي سريوي برتوكا دخويني تشكنا كوي سريوينا يعني ذهني ويتنيا سەرێوی هشکا ژێرە چ پێویستە ji بۆنی زەهنێوی بەبێ تشتا ئەزبەر بکەی سەرێ خۆ دە بگری حافیزە بکەی دیسانێ سوورەتە یاسینێ کاری ئیستیفادە بکەی چلۆ سوورەتە یاسین بە مسک و سەفرانێ یاز بکەی وێک هاتێ بکەی ناو ئاڤەکێ ناوavêda rokê berbimênî got ew nivîsandin heleha ew însanbera heft roja ser hevdû li xwîrînî wê avê vexwî wê bêfehmîtiya wî na wê çî wê zekaweta wî na xurt bê wê tişta ezberekî mesela herî mektebê dibistanê sûretê yasîn heye ayetekî gelekî bandora bi hikmeta hem xêra wê gelek însan wextê bixwênî roja qiyametê dikevî teraziya fera teraziya wî ya xêra û hem jî ji bonî daxwazî û ji bonî kêmesiyê wî dunyayê yeka yeka kîja ne ev dua ev ayet selamun qewlen min Rabbin rahîm selamun qewlen min Rabbin rahîm însanek vê ayeta hena bi niyeteke baş û îtîqadeke tam şefeqa berî li mêja sibihê rabî derka esnet bikî berê xwe bidî qublet ewretê wî nixumandî û paqij 1400 heftê carî heftê û neh carî belê 1409 carî bêjî selamun qewlen min Rabbin rahîm selamun qewlen min Rabbin rahîm a pişranê çi duayê bikî çi ji Xwedê dixwazî destê xwe li ber Xwedê vekî bi hurmet û bereketa vê ayeta hena Xwê Teala dana wî qebûl dikî Xwê Teala duayê wî qebûl dikî ew jî çû guhêdarên hêja vê sibaha na pêşembê ez ê sirreke Yasînê dî ji we re bibêjim mezê na baş guhê xwe bidine min ji hevdû re bibêjin parve bikin ji mala xwe re zarokê xwe re bibêjin tembêh bikin emîn bibe ev tiştê ji we re dibêjim meftekek ji xezînê îlahî ne dibêjî însanekî got risqê wî kêm bî kar û meîşeta wî teng bî xêr û bereket di xebata wî de di mala wî de tunebî çi muhtac bî çavê wî li xelkê bî hesreta feqîriyê kula feqîriyê di dilê wî de bî ew însan bera çi bikî
برا چ بکی ئەو ئینسان ئێوارە ئینێ بەرێ سبهێ بەرا ڕابی دەسمێشکێ بگری دو رکعت li mêj bikî piştî du rikعet li mêj got kir berê wî li qibile li ser kaboka Bismillahirrahmanirrahîm ra sê qul huwallahu ehed bixwînî bi Bismillahirrahmanirrahîm sê qul huwallahu ehed bixwînî piştre ber fatihekê jî bixwînî pişranê bera dest bi sûretê Yasîn bikî piştre sûretê Yasîn bixwînî wextê gotgeha wextê sûretê Yasîn bixwînî gotgeha selamun qewlen min Rebbin rehîm bera vê ayetê bîst û yek carê dubare bikî gotgeha ayete selamun qewlen min Rebbin rehîm bera bîst û yek carê dubare bikî pişranê got Yasîna xwe xelas kir vê duayê bikî ya Rebbî tu bi heqê sûretê Yasîna şerîf kî tu bi heqê ayeta selam qewlen min Rebbin rehîm kî tu rizqekî helal û paqij û tahir tu bidî min ya Rebbî ez hewza xwe dikim bi te ji feqîriyê û ji bela deyna ya Rebbî tu min bigirînî ji we îbadê xwe şakir ew îbadê got şikrê te dikin bi vî hawî du cara sûretê Yasîn bixwînî cara sîya gotgeha selamun qewlen min Rebbin rehîm dîsanê bîst û yek carê dewam bikî û dîsanê ji bonî xelasbûna ji feqîriyê û ji bonî xatirê kar û kesba wî bereket bî dewlemend bibî bera dîsa ji xwe re du'a bikî bi wî hawî ev însan wê ji feqîriyê ji aboriya teng û zehmetî wê xelas bibî wê xwe teala rizqekî helal farih bêguman bidî de heydê hurmet û bereketa sir û esrarê sûretê Yasîn ji we re bî înşallah bi xatirê we